Ez ê we bivim çîrokeka balkêş. Navê vî lawkê Güven e. Güven 14 salî ye. Îcateka gelekî balkêş çêkiriye li Şirnexa Qilêbanê jî rûdinê. Uluderê rûdinê. Îcata wî li vê derê ez bawerim xuya dike li vê derê îcatek çêkiriye, keştiyek çêkiriye. Ev keştî li hem li wek bêjin li bejahiyê li avê û li hewayê diçe. Wek leşkeriyeka zirxî çêkiriye. Cara yekê min ê tiştekî wisa tê kirinê. Hem dayika û babê yê Güven jê piştrast in. Lê daxwazeka Güven heye. Çi ye ew daxwaz? Ka me hevdû re temaşe bikin. Güven Kayayê ji Qilebana Şirnexê tiştekî balkêş dîzayn kir. Kaya sê salan materyalên bermahî kom kirin û piştî wê projeya xwe amade kir. Zaman geçtikçe hastalığını yendikçe. Wisa cehdê kartonon dît. Em hon kartonon ley dû min donî molva. Min çû bide hin malzemeyên hin kiçik min tonî min donî molva. Tekelek mekelek min çi dîte min ji xeret ley dû. Nêzîkî sê sal bonca min hon tişton ley dû. Min savunma taarruz robotu çêkiya. Çok amaçlı min araç çêkiya. Se adir re çit, se haw ve çit, se ov re çitina. Min büyük savaş gemisi çêkiye. Hedefim me hez dikim bibim bilim insanı. Bi saya vê îcadê wesayîdên leşkerî yên zirxî wê bikaribin li hewa, behr û bejayê biçin. Kaya ev pênc sal in ku nexweşê pençeşêrê bû û bi saya vî karî jî ji nexweşiya xwe sax bû. Hemû di rê bibêje te ji xwe re bo tiştona xwe pê mijî li dike te na dikeve di baş xwe re xwe pê mijî li dike te yê çiyê dike te nî yê dibê diyê keyfa min ji bo tiştona re te te na. Jê rastî bêje min ku peyê ji bida me min peye nîne na xwedî min zêrê xwe ji fireh dike min zêrê xwe ji fireh dike dî bire min her yekê min pêşî got yê îşe neke çimkî ma nîne na pire destê min de nîne na. Deyom ke te nî izna xwedê ji to qeta xwedê. Malbata wî dibêje, di çarçoveya vê projeyê de Güven deriyekî nû ji zanistê re vekir. Min birê xwe hîno keçik keşfetmiş kiriye. Çopên solun kanser tedavisi görmüş kiriye, enfoma hastası ya. Zaten hînî ho se xwe piçkê se hemdî xwe. Hêdî û dî mehlê projeyên xwe bir. Evna projeyên xwe yê çêkirî dişonî ma do. Ey projê ji çêkirînî ji toplum yararına, devlet yararına, millet yararına gelê boş a. Sayesinde fotoğraf çekebiliyorum, ayrıca video da çekebiliyorum. Mucîdê ciwan niha li benda alîkariya rayedaran e. Walla Guven siheta te xweş. Gelek projeyeke xweş te çêkiriye. Ez bawer im ew vê projeya te wê rayedar bivînin ew ê ji te re jî bin alîkar. Ji ber ku te pençeşêrê bi saya vê projeyê te biriye.